Vara Perxudres Podcast'te. سری سالên 2000 wan salên min li mekteba orta dixwand bo em ser fikirînê pratikê bikin di dersên zimanê Tirkî da minazere û minaqaşe çêdibûn. Di dersekê da mesele hat ser xandina keçikan sekinî. Keçik bira mektebê bixwînin yan nexwînin bû pirs û sinif a pir tevî çend keçikan li hêla nexandina wan disekinî. Minazere û minaqaşeya giran keçikeka li hêla xandinê rabû pirseka basît û bi tesîr avêt ser ewên li hêla nexandina wan. Kê dixwazî? Dixwazî kî diya te tedawî bike? Doktorên mêr dixwazî, doktorên jin. Her kesî di cewabê da hema xadabû hêla doktorên jin û gengeşiya gur sekinî bû. Kurik û keçikan dixwastin keçik bixwînin êdî. Dixwastin ew bibin doktor. Tarîxa tibbê raber dike ku tib heta sed sala 19 jî tim dibin kontrola mêran da bûye û jin dûrî hekîmiyê bûne. Sed sala 19 ji Bristol'a Brîtanyayê Elizabeth Blackwell derketiye bi hez û hevesa ser tibbê û bi eşq û meraqa hekîmiyê ew dîwarên li pêş jinan hilweşandine. Elizabeth Blackwell piştî redkirina gelek üniversiteyan sala 1849 li New Yorkê ji fakülteya tibbê ya Ceneva dîplomaya xwestandiye û navê xwe li tarîxê neqişandiye. Heta Elizabeth Blackwell jî millet digotiye ku tebîat, fîzik û teknîka jinan têra tibbê nake û cihê wan mal e û karê wan dayîkî ye. Elbet bend û bariyerên li pêş Elizabeth Blackwell bi standina dîplomaya tibbê xelas nebûne. Him bi nexweşan, him bi nexweşxaneyan ecêb dihatiye doktoreka jin. Hez û hurmet pir tin nebûye bo Elizabeth Blackwell lê wê li hember van çetiniyan li ber xwe daye û bo tedawiya jinên feqîr û zarokan nexweşxaneyek vekiriye. Li vê nexweşxaneyê doktorên jin xebitîne ku li gor fikra Elizabeth Blackwell doktorên jin bi tebîatên xwe di tedawîkirinê da ji doktorên mêr pir çêtir in. Piştî Elizabeth Blackwell li welatên Ewropayê jî jin hêdî hêdî ketine fakülteyên tibbê û bi doktoriyên xwe deng dane. Sala 1996 cara pêşî li Brîtanyayê li üniversiteyan hejmara tibbçiyên keçik ya kurikan derbas kiriye. Cara pêşî sala 1996. 25 salan piştî wê minaqaşe û minazereya ser xandina keçikan li Sûrûcê me dîsa û çerx dibim, doş dibim li dersxaneyan. Meelimên dikevin dersên lîseliyên bo üniversiteyan haziriyê dikin, ji min re dibêjin êdî keçik li dersxaneyan ji kurikan bêtir in. û dibêjin li vir keçik ji kurikan bêtir dersê dişuxulin. û dibêjin dixwazin xwe ji vê cehenema Sûrûcê xelas bikin çunku keçik dixwazin xwe ji vê cehenema Sûrûcê xelas bikin.